Silav hûn kemî çanin pirça min gelek zehmet. Okay. Silav hûn kemî çanin evrûke ez û xişka xwe rêzan dibûn ku vlogekî çêgeyn. Li wî bajar em her du lê mezin bûyn ew jî Trondheim e. Ez û rêzan her du ew çend sal me li vêre nejiyaye vêca me gotî em dê pîçekî memorîsiyet xwe nîkeyne ve. Yes. Şîne hindek cihê xweş û di nîşangû jî de ka bajarê ça ye û ka ez û rêzan çi dikeyn heke me piçekî wextê zêde hebî gelek. So, Gel me bin. Stay tuned. Ez sivî dikêm ev dilengû. Yeah. Ji kes vî cayî nagehîtin. Sar e. Biya bîtin dezgûr ber mirî bin. Heta ve biya manzara li ber te bin. Ser hemî hala re jî lazim tu yê bi keyf bî. Ama müşkilan denîne. Bi keyfe Xudê gelek keyfa da me. Em gelekî bi keyf kirîn. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Heke yekî pişara te kir reza. Ê. Gote te êkê mesela ne xelkê Kurdistanê gote te cihekî bûn bêje li Kurdistanê her çar parça. Ê. Ez çime yê can bît û ku gelek wekî dibêjin ku Kurd an jî Kurdistan pendê ya niyaz bîtin. Ev çi cih? Acilan her cihekî tiştekî meşhur e. Rastî ez neşim bêjime te filan manteqê tenê. Okay, em birîn Kurdistana me ya Iraqê. Ya Iraqê? Du ciha dewta sinayê Ha? Du ciha. Du ciha? Hı. Ê. Ha Kî çawa ve du kî ciha? ve? Du bojera? Ne du cihet mesela mesela min Amediye gelek hocana. Ê ama te got êk şona. Ê. Ek şiva. Mesela Piradela yo kevne yo cane ew jî. Ê. Ev em du bû te gotin. Hema her dukin. Xelk hindê mijîle, hindê mijîle, hindê mijîle. Ben zanim selfie. 544 em zanî çend e. Çawa ten rêzan selfie. Pêncî girtim. Ew tu çi dikey? Çantadan. Ama ez dike pêre te berzem tu min nabînî. Min dît bes ya xalî ye. Xalî ye. Oh no. Başê elek nîne dibêje me hebe. Kafterya ku li ber bişinê. Okay. Bila? Okay. Let's go. Let's go. Qerisînê oh çeka heta vê derket Allah. Rozan ev em kon pîr dîn çeke em çi can. Qehwe yazım. Oh ekîd. Ya raştî. Okay em çi yare girîne xwe tişekî germ. Sehyene rêzanê çi tasîr girdan zanin ku ew fotografa min e hemî gava. Wow ev mobîlê girtî. Girl tu zanî tu çi dikey tu geleka zîrekî. Subhanallah te geleka derd min vebûndê. Wow. Instagram next. Bungo ew dibêjin mana navê te çi ye? Ev e mana navê min. Bîbîka vê. Bîbîka Xezalê. Here we go. Gengo ew jî zanî. Bungo ez ê bizanin ku Rêzan kî ye? Rêzan mamosta mamosta Rêzan Bayazî. Hindî sar bû ev cara duê em hatine kaftirya birîn nexware û tişekî germ vexwîn û bixwîn çunku rastî hewayekê dihat hewayekê nexweş. Çend eşq dikir babo. And of course çi cara dated mirovî complete nînin heke bir nête shoppingê. Dişinga diçime Kurdistanê biçeka may. Hema bi hacetan de ez xwe tişta dikirim û ez narostim. Ev e bû min ê çêkirî. Çendê can bû.